Temaşevanên birêz em ê bêhtir li ser pêla vegera derbederên Efrînê bo ser mal û milkên xwe û zêdên xwe em ê bisekirin. Ha çalakvan Rêber Fewzî bi awayekî rasterast e bilî me dibidê zanyariyên zêdetir di vê derbarê de bidime. Birêz Rêber hevdema te baş bi destpêkê de eger çimer behsa pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe ti bike. Gelo heta niha çend malbat vegeriyane ser mal û milkên xwe? Ev pêla ku penaber yan jî derbederên Efrînê vedigerin rojane ye? Kerem bike. Wara û temaşevanê hêja re û êxqanetê parkê re belê wefa di raportê de hat xelkî me berdewam e vegerê ser mal û milkê xwe. Berî vê jî dengkirin me 20 û ji me re hatin û gotin ina milet kerwan jê ji Şehbayê 50 zêdetirî 50 malbatî hevna ji kesnê Efrînê vegerîn senterê Efrînê bajarê Efrînê bi xwe. Piranê xwe jî jê koçer bîn û biraderê me li dervayî senterê Efrîn jî ê Kurd malê Kurd xwestiya piyê xwestiya nahiyê ew wek vê navçeyê Mabeta li gundî Husê jî û li Şîtka jî û vegerîn navçeyê Cindirêsê ser bi serê ekonom niha nav jî me nivîsandine giştik li Senorê jî gelek biraderê me malbat vegerîn biraderê xwe berdane. Li Cindirêsê jî û li Raco jî li her deverkê veger berdewam e. Vê vegerê dest pê kir di rûyê hejdê sîsiya 2018 di wê rûyê doxî Efrînî gişt koçber bîne. Di wê rûyê de dest pê bî çiqas dezgeh civakê sivîl hene li hev di civîn û bi hev re têkilî û peywendî kirin ji bo em ser xakê xwe û axê xwe bibînin. Piştî wê 55 bî wek roperînkê, roperînê vegerê nav lê kirin, ji xwe dezgeh civakê sivîl hene, bi hev re kar kirin û heya niha berdewam e. Stratejiyê vegerê û girtinê erd li Çoyî Kurmênc. Birêz te got heta niha belkî zêdetirî 52 malbatên Efrînî yên ku derbeder bûbûn vegeriyane Efrînê ser mal û milkên xwe. Yanî di heyama vê mehê de 50 yanî bi tenê di vê mehê de 52 malbat vegeriyan li ser mal û milkên xwe. Ez dixwazim bizanibim ew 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 derbederên Efrînê ku vegeriyane Efrînê, vegeriyane bajar û gundên xwe ji kîjan navçeyan vegeriyan? Li deverên Şehbayê bûn? Mamoste heva wê zêdetirî 50 malî heva me got kerwanek ji zêdetirî 50 malî hevno vegeyn senterê bajarê Efrînê û piranî xwe koçer bîn. Heva bes kerwan ji rexî Şehba hat. Ji Helebê veger berdewam e berî vê me got çûn gundê Senorê çûn navçê Cindirêsê û me got ji Libnanê niha vedigerin û hêlan heye ino her yekî xwe tê toyî kurmên ji dervî herêmê xwe wî korî xwe derê xwe tune giştek xwe vegerîn ji bo gewrandîn demografî rawestê ji bo kurdê me bi ser kevin niha ekom bên di vê demê de gelek kurd niha ser xokê xwe li pir devera hejmarê kurdo bilindtir bû bi vê korî raperînê bi vê korî vegerê bi vê korî her yek li ciwarê xwe bigire niha kurd li pir gonda heye yek jê Mîrka niha hejmarê kurdo ji her ji ê wanê din bilindtir e. Rû bi rû veger heye, rû bi rû xelk ji her deverkê vedigerê, ji Tirkiyê, ji Libnanê, ji Helebê, ji her deverkê vedigerê, çewî kurmê ji her gundekî. Yone kom bi darbê mçale me kom bi darbê mradyo. Fermo. Baş tu dibêje rojane derbederên Efrînê vedigerin navçeyên xwe li Efrînê çi gund be çi navenda bajarê Efrînê be. Lê navê ev xelkên ku dema ku vedigerin navê wan li ser ragihandinê nayê eşkerekirin. Sedema vê yekê çi ye? Mamoste zonê niha meseleyê we di raportê we de jî hat daxwe vanê ehrar vê dibêjin ehrar şerqiye yek ji wê sedemê wezaretê xezînê daxistî di raportê xwe de daxistî pera ji xelkê distînin îşkenciya tînin serî xelkê û hebînê van jî li Efrînê heye yek ji wan xelkî me Efrînê. Xelkî me meselan li rexî Şehba wextê tên, yek ji sedemê ino niha da ketî ê wezaretê xezîne Amerîkî dibê çi mena ewdê tilehelî yanê nêlin xelkî deverê Kurdî vegerê ciwarê xwe. Ha niha wextê pera dibin û der dibin bêtir îşkenciya tînin sêre ji bo wê em naxwazin em nava û her tiştî aşkere bikin. Geheger nedobin manê nerin wana gundî wana wana nînin pero jê nebin. Baş li ser vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe beriya niha PYD rêgirî li derbederên Efrînê dikir, rê neda wan ku vegerin Efrînê. Niha çawa ev derbeder vedigerin Efrîna Rojavayê Kurdistanê? Hevne me got, niha meselen dibêjin di sê mal li vderê vegerî meselen rexî Senorê, di sê mal rexî gundî Husê, di sê mal rexî vderê her yekî derfet di piro dî vedigerê. Di du mesela her tiştik çareseriyê xwe heye. Bi her rengekî çareser dibe yanê nêlin û hevno vê vin bê nîsnê ser erdê jî nêlin. Lê milet di her rêkekê dibînê rêkê qoçaqan pê re dibên û lê dixin wextê pê dihesin çareserîkê dibînin bi rengekî. Bi peroyê gipçî ye çareserîkê dibînin. Her tiştek çareserî xwe. Ew ew derbederên ku di nava kampan de ne, di nava kampan de dijîn, ew penaber rewşa wan çawa ye, çawa karin vegerin ser zêdên xwe? Dikarin vegerin yan rêgirî li wan tê kirin? Xwedê mamosta hev rêgirî li wan hatî ji destpêkê de hatî girtin û yek ji sedemê êşekê me li vê li vê derecê xurt bî milet ji warê xwe berda û wextê ketin kampa ne niha de ji 2018 sisê sisî 18 2018 nehiştin milet jî vegere wextê nehiştin milet vegere heya rohê ro Vê heva berdewam e, vê siyasetê wana berdewam e. Lê milet dîsa bi rengekî her yek konebê xwe bi ciwarê xwe bikînê xwe digînê. Milet heye. Yanê bi rengekî di xwe çareserê tê dîndin. Ne Yani bi diriya rengî milet qaçax 250,000 diriya niha qaçaxî re vegeriye. ew Na. ew ew derbederên di nava kampan de xwe digînin Efrîna Rojavayê Kurdistanê? Yani bi qaçaxî derdikevin ji ji nava kampan? Ha, bi qaçaxî mamoste, piranê xwe bi qaçaxî ye, piranê xwe bi hewna ji xwe re rê dibînin. Em nabên 250,000 hûrû vegeriya. Em dibên malbatek di vira, pêncî malbat di vira, dehe malbat di vira, her yek hinek ji Heleb tên, hinek ji Libnanê tên, her hinek ji deverkê konê bi xwe bi ciwarê xwe gînê xwe digînê. Xwestin wanê karî xwe niha xwe nemane li deverê lê şûl dikirin. Ji şahba em nabê meselen 50,000 vegerî, em dibê meselen pêncî mal vegerî, pêncî meselen dehe mal vegerî, di pênc vegerî, em vê tûnî dem dikin. Wextê bê hiştana royê ro miletî me gişt vegeriya li her deverkê. Baş. Birêz yanî bandora vegera derbederan li ser xelkên din yên derbeder çi ye? Yanî ev pêngav em bêjin çi di nava derbederan de bêhtir belav kiriye? Yanî wan han didin ku ew jî vegerin ser zêdên xwe li Efrînê. Eger çi me re behsa vê yekê bike, çi di nava derbederan de çêdibe dema ku pêla vegerê zêde dibe roj bi roj? Veger zêde dibe li ena her stratejîk yek pîşê miletî çoyî kurmênc heye. Bel. Dengî min tê wa? Belê kerem bik. Ha, hev rêya stratejî yek li pişê me mayî, miletî me em deverê xwe bernedin, îşkencî gelek heye ser erdê û dezgehê civakê sivîl ê ê bi wanê niha bi hev re şol dikin, rû bi rojane korî xwe dikin, rojane hemî rûpela digînê cî biryarê navdewletî û cî biryarê û soz dane miletî xwe û korî xwe li ser erdê jî berdewam e tê kirin û li derveyî welêt jî tê kirin û em giştik bi hev re yek dest em bişixulin em ku nabin vê vê herêma vê ku xwe ji dest me nexin. Wê hiro vê stratejiyê vegerê hew xalê sereke ye hew umûdiyê me di wê de bû. Em giştik vegerin ser erdê xwe û wanê hûnîne nûx bin hewna her kes vegerin cîwarê xwe. Û çi îşkencî çêdibe jî gerek me re yanî me re di pişt xwe bavêjê wextê me re xwe malê xwe bînê, me re malê xwe vegerînê, me re milkê xwe vegerînê, me re her ser ciwarê xwe. Îşkenciyekê her demê hebe, yano mesela mezin e, nav dewletiyê pêlanek mezin e li serî miletî Kurd niha li Rojava dibe. Birêz yanî nûnerê Kurdan di nava Îtîlafê de zêdetirî carekê her car tekeziyê dikin ku kar bêhtir li ser vegera derbederên Efrînê boy ser zêdên wan kirine. Her wiha ku bêhtir fişar li Îtîlafê kirine ku ku em bêjin bêhtir civaka navdewletî û Tirkiyê. Dexet li wan were kirin ji bo vegera derbederan bo ser mal û milkên wan. Gelo ti hemahengiyê di navbera we û wan de çêbûyî ya na? Navbera îtîlafê. Ez bi rengek sîvîl a xweş e, rengek civakê sîvîl ez yanî zanyarî xurt di nav destê min de hene. Ê siyasî ez baweriyê min heye ke wek Encûmenê Nîştimanî Kurdî karî xwe dike berî vê Doktor Ebdulhekîm Beşar jî ser vê nuqtê stratejiyê vegerê xweş şoreve kir ji milet hemî re û em gişt em kanibin vê stratejiyê bi ser xin em ke wek molê kurdî hev gerek hizirê me bê hev gerek karî me bê û em giştek di vê warî de bişixulin em giştek vegerin ser çi warê xwe em ê bi ser kevin. Ez kanim şorekê bikim gotinkê Coyî kurmênc 100,000 dogîrker ser û gerî milet ma diçe warê xwe de, dogîrker çîn milet ma hebînê kurdî ser erdê ma û çareserî, çareserî royê hero ne bi destî partiya ye, ne bi destî civakê sîvîl e, lê em kanibin kelek miletî xwe biskinin, em kanibin vê îşkencenî û kêm bikin. Pêlanek navdewletî ye û rewşê welêt hemî royê hero di cemiyê çareser dibe, gurayî biryarê di du di du pênc çar. Heger çareserîk heye boyê va girêdaye. Bi çareseriyê giştî ê rewşê Sûriyê taybet yanê bi giştî va girêdaye. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Rêber Fewzî çalakvan çîro mêvanê me bû li ser vê babetê zor spas li ser amedebûna te.